Komeleya Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Skotlanda li bajarê Glasgow ahengek, şahiyek ji bo xelatkirina xwendekarên Kurd ên serkeftî saz kirin. Ahengê bi sirûda Ey Reqîb, sirûda niştimanî dest pê kir. Hejmareke mezin a revenda Kurdistanî li Skotlanda di wê ahengê de amade bûn. Xwendekarên ku hatine xelatkirin, Ji pola ji refa nehan heta masterê bûn. Koma jiyana folklora kurdî di ahengê de hinek dîlan û govendên niştimanî pêşkêş kirin û dîmenên ahengê ku hûn dibînin ji Skotlanda taybet ji bo Rûdawê hatine şandin. Bi destê xwendevana wê deşta Heranê germ bimîne. Bi destê xwendevana wê aşê waş û kanî serê tehliyê dîse bigere. Bi destê wa wê zeytûna me li Efrîna delal şîn bimîne û azad bibe. Her wiha wê agirê me ê Kurda geş bimîne. Hêjayê ku werê gotin gelî dost û birayê hêja. Divê weke me Kurd, weke malbata em giringiyekê bidine xwendina zimanê xwe yî dayik. Ji çimkî zimanê me, zimanê Kurdî ew nasname me ye. Miletê me yê Kurdî ev hezarê sala ji bindestiyê xwe parastiye bi zimanê xwe. Navê min Nûjîn Kenan e, ez ê xwe ji Kobanê me û ez bû heşt sal vê derê Skoçya, Skoçya me. Ez xwe kê her me cameyê Edinburgh seba ez lo bixwînim û spas ji Rojava Kurdish Community Scotland re. Em kêfxweş in ke em hatin vê derê li vê ahenga hanê, ev ahenga pîroz ku ev vê rêxistinê pêk rabû. Em spasiya karmendê wê dikin ku ev kar kirin ke miletê me yê Brîtanya li vê derê gihan hevdû yê li Skotlenda li hevdû civiyan, gihan hevdû dost û hevala hevdû dît û Yani ahengeke gelek pîroz bû em em serkeftinê ji ji va xwendekaran jî dixwazin ev ê ku ev merheleyan xilas kirin. Cara yekemîn bû li bajarê Skotlanda li Glasgow me civînek çêkir ji bo zarokê me ê ke pêşketinî di xwendinê de. Me civîna wan û helbest pêşkeştina wan kir, serkeftin kir îro ji bo wan. Saet xweş ji bo Rojava Community. Bi rastî geleke tişteke xweş çêkirin ji bo tulabê me, ji bo serkeftinê wan a û înşallah tim serkeftin bê û pêşketin bê ji hemû zarokê me re. Kawa Hemdoş, Sekreterê Komeleya Kurdî li Glasgow li Skotlanda li gel min e. Kek Kawa bi xêr hatî. Silav silav û rêz. Destê we sax ba karekî xweş kirî. Em jî girîngiyê didin. Van çalakiyên bi vî awahî çiqas Kurd li Skotlanda hene? Destpêkê silav û rêz ji te re, ji Rûdaw re, ji miletê hemû me dibîsê. Teqrîben mabînê 150 mal 200 malê me heye ji taybetî Rojava bes Kurdê Kurdistanê gelek in e. Fe bajarê Skotlanda tişkê fere ye ew milet tê de hindik e yanî teqrîben Skotlanda bi xwe teqrîben 5 milyon tenê ne yanî ez dibêjim mabînê 1000 1500 xelkî me Kurdê Rojava tê de ye. Kesê herî kevn kengî çûye Skotlanda ji Rojavayê Kurdistanê berî çend salan? Ez dibêm malek Glasgow ez ser Glasgow dibêjim malek heye teqrîben 20 sal 24 sal e bire ew ji Efrînê ne û piştî wê re herba Sûriyê dest pê bî yewaş yewaş Kurd gelek par dibin teqrîben ez berî neh sal e li vir me û daxa ez hatim teqrîben mal hindik bûn malbat hindik bûn piştî herbê Sûriyê yewaş yewaş milet gihîşt bi derê yanî. Li wê derê li dibistanên Skotlandî qet zimanê Kurdî ji bo zarokan tê dayîn yanî ew derfet îmkan hene ku bi zimanê xwe bixwînin? Bi xwedê zimanê Kurdî nîne bi rastî yanî bes ew community weke em mesela weke komîne me Em karin zimanê kurdî ber zarokê xwe bielmînin. Niha planek we çêdibe. Piştî hêvakê di hêva din em ê dest bi zimanê kurdî bikin û em hemû li mala xwe yanî em kurdiya xwe vê re bi zarokan re diaxivin yanî û hetanî miletê me din jî yanî. Yanî hûn ê kursekê vekin, kursa dayîna zimanê kurdî mamosteyên we hene? Mamostê me ew Ebdulmuheymin Osman e, ew helbestvan e, ew xelkê Qamişlo ye ez dibêjim û ustazê erebî ye û mamostê kurdî ye jî. Ew tu bê gotin röportê te de got înşallah ew got ez hazir im ez di xizmetê komînetî de me û ew ê mamostê me be înşallah. Hûn çawa hev dibînin kek Kawa? Yanî di çi munasebetan de hûn hev dibînin malbatên Kurd? Rast e. Niha Newrozê de gelek me hev di dibînin. Daweta bê, xwedênekê ezak bê, însanek mirî bê em derin hev di dibînin. Ev karekî em civakî dikin yanî. Ev munasebê hana îda bê. Sa berî vê teqrîben îda qurbanê me tiştekî wana çêkir. Milet gelek bi derê nîne. Erd fere ye. Niha miseren mobînê me û bajarê mezin teqrîben du saet in. Hetanî em derin teqrîben berî vê pêvakê me tiştekî wa çêkir. Weke pirsa te milet me qurbanê de me milet kom kir bi hev re Me xwarina xwe her kesî xwarina xwe bi xwe re bir û tiştî xweş em wê rê em hevdi dibînin yanî bes tiştê bajar jî ne weke cihên din meselen tu ji Efrînê ez bawer dikim ne Kurdiya te wisa meselen li Almanya Bonn tu zanî Bonn heye weke asîma weke paytexta xelkê tê naskirin yanî xelkê Efrînê bi taybetî Kurd li wê derê gelek hene li wan welatên Ewropa milet karin zû zû hev bibînin ne weke Skotlanda bajar ji hev dûr in, xelk ji hev dûr in. Hikûmet yan jî beledî hîç alîkariya çalakiyên we dikin? Rast e. Beledî harê dike. Em em ê tiştî bîr nakin. Roja em gihîştiye de heta roja îro. Belkî meselê Skotlanda Brîtanya tu zanê yanî em dakevin siyasetê jî ew Skotlanda miletekî weke miletî Kurd e. Rast e. Yanî di qewmiyetê xwe hez dike, bi zimanê xwe hez dike. Yanî hinek Skotlendî Yanî îngilîziyê bixwe ziman bes çi Skotlendî ew leknak way başqe heye. Yanî leknak wê başqe yanî niha ez îngilîzî zanim bes ew min re biştixile bi Skotlendî ez jê fehm nakim. Ve ew cepê dihesim miletekî weke me ne yanî timî li li hurriyetê xwe digerin, îstîqlalê xwe digerin heta niha jî dixwazin îstîqlal bin ji ji Brîtanya. Rast e. Skoç Skoç hinekî xwe cuda dibînin. Min dîmen dîtin çend xwendekarên serkeftî hebûn we ew xelat kirin? Bi rastî teqrîben 21 hebûn, yek nehatibî, 20 heb dûgre bi dabit bî. Ji sefî niha de me dest pê kir hetanî Macister Dîrasat Ulya. Doxtor jî tê de hebîn, gelek xortê me hebîn. Ev cara yekemîn em çêdikin û yanî ji Rojava bi taybetî bes xelkê me û Rojava bî. Manê me re ji Efrînê hebîn, Kobanê, Qamişlo, Hesekê, Dêrîk hebîn. Bes ev cara yanî cara yekemîn bû. Ew tecrûbak baş bû. Me Tiştê selbî îcabî jê rakir, derkir yanî. Kesên zîrek, kesên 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 ku derecên bilind anîbûn hebûn. Ez dibêm hebûn, yek tê de iqtisad hebû û yek jî tê de business management master tê de hebû. Ew muhened bû, belkî reportê te de derket. Gelekî spas mala te ava kêfxweş bûm û hêvî dikim her xeberên xweş em ji Kurdên Skotlanda bibîsin ne tenê Kurdên Rojava beşên din yên Kurdistanê jî Kawa Hemdoş Sekreterê Komeleya Kurdî ji bajarê Glasgow ji Skotlanda. Spas ji bo we jî mala we ava we temaşe kir xatirê.